33 sal ji mezintirîn serbor, ji mezintirîn bendava Êraqê, em ê bixin jêr mezintirîn hevkêşa şîkarî ya aborî meydanî. Bi xêr bên bo bernamê abor, ez im Bextiyarê Ebdulezîzî. Ew bendav li sala 1983 an li ser rûbarê Dîcle hat danîn. Merem ji dirustkirina vê bendavê konvekirina wan ava heliyayî yên ku ji kevr û çiyayên Bakurê Kurdistanê dikevin nava rûbarê Dîcle. Her dîsan bo konvekirina avê ji bo berhemanîna berhemê navxweyî yê çandin û kiştûkalê. Merema sêyê ji bo dirustkirina bendava Mosil bo berhemanîna karebeka mezin bû ku sercemê giştî ji berhemê her çar torbînên berhemanîna karebê li bin dîwarên bendava Mosil digihe 1050 megawatan bi giştî. Lê aniha ji ber wan metirsiyên ku li ser bendavê dirust bûne, hindek ji vê hêza berhemanîna karebê kêm bûye. Têçûya bendavê bi giştî li sala 1983 bû 1986 ê ku bi temamî bendav hatê radestkirin digihe milyarek û 500 milyon dolaran ku di wê çaxê de ev kojmeyekê gelekê mezin yê diravî bû ji ber ku dînarê Iraqî gelek yê bi qîmet bû hember dolarê Emrîkî. Ji aliyeke din Iraq di mezintirîn şerê xwe de bû digel Komara Îslamî ya Îranî. Ji çar cihên cuda cuda bendava Mosil li vî cihî hat danîn ji ber çend egerekên taybet ku li hemû cîhan ev çîna ku di nav avê de diheliyê lê dihat dîtin lê ev cihê ku bendav hatî danîn li ser ji hindek ji wan cihan baştir bû, ji aliyê pêkhata ciyolojî ve mukumtir bû, lê ev yek jî hemû metirsiyan li ser bendavê bi dawî nayne. Belku meremên li pişt ji bo berhemanîna kiştûkalî û kêmkirina lafa û avrabûnên rûbarê Dîcle, berhemînana karebê jî bûn sedem ku bendava Mosil li vî cihî bihêt danîn. سد الموصل واحد من أهم المشاريع الاستراتيجية المهمة. Bendava Musulê yek ji girîngtirîn projeyên stratejîk e ku Encûmena Avahiyê dan pê dana. Ew encûmena ku li sala 1950 hate damezrandin û ji wê demê ve lêkolînên jeolojî berdewam bûn ta heyama sîh salan. Armanc jî jê ew bû ku baştirîn cih ji bo avakirina bendav were hilbijartin. Ji ber pêkhateyên jeolojiyên aloz heta sala 1978 a ku kompanyayên Swîsrî yên rawêjkar ev cihê niha hilbijartin. Piştî lêkolîn û şirovekirina encamên kompanyayên giring yên ev pirse birêve birin, ew jî kompanyayên pêşketî yên giring û şareza ne di warê bendavan de û gelek pêşbînî û encamên lêkolînan jî bo me pêşkeş kirin. دیارە لە سەرەتاوە کێشەی بناغەی بەنداوەکە هەبووە، کێشەی بوونی بوونی layer ێکی جپسی هەبووە کە خراپترین تەبەقەیە بۆ دروستکردنی بەنداو. لەو کاتەشەوە کە دەست کراوە لە ساڵی 981 ەوە کە دەست کرا بە بەنداوەکە و لە 986 تەواو بوو لە مانگی تەمووز. هەست بە بوونی ئەو کێشەیە کرا. لەو کاتیەوە تەوسیەی مەجلسی خوبەرای عالەمی ئەوە بووە کە دەست بکەن بە تەحشیە واتە تێکردنی چیمەنتۆ لە ئەساسەکە و تا ئەو کاتەش بەردەوامە بەڵام ئەوە کێشەکەی حەل نەکردووە. ئەگەر bi temamî av li pişta dîwarê bendavê kom ve bibe, ew dikare 113 metran bi bilindahî avê li pişt dîwarî kom ve bike yan jî bipengîne. Qebarê komvekirî yê avê bi giştî li pişt dîwarî digihe 11 milyar metrên sêca yên avê ku ew dikare bi yek dem temama metirsiya tsunama rûbarî yan lafawên rûbarî li ser Dîcleyê kêm biket. Ev yek ji serekîtirîn armancên dirûstkirina bendava Mûsil bû. Ji ber vê yekê bi pêkhateka geleka mezin ev bendav hat dirûstkirin û bû mezintirîn bendava Êraqê bi giştî, bû çarem mezintirîn bendav li Rojhelata Navîn. Li meha çar, pênc û ta dawiya meha şeş jî dema Şilbûna befrê, barîna baraneke zor li li çiyayên Bakurê Kurdistanê ku êkser dihê ser rûbarê Dicle, hin car bendav pir dibe ji avê. Ji ber wê yekê pênc derî bi bi sercemê giştî yê deriyan li ser vê cûyê hatine danan bi firehiya zêdeyî sed mêtran, bi dirêjaya nêzî yek kîlometr ku dibe zêdeyî 800 mêtran. Ji bo wê yekê ku aveka mezin di êkdem de bihê derxistin ji bendavê. Em aniha diçine ser deriyan, em ê nimûneyekê ji van deriyan wergirin bizanin çend fireh e, çend bilind e, bi giştî ev deriye dikarin çend avê di çirkan de ji bendavê betal bikin ji bo ku pestanê dirust nekin. Girîngiya bendava Mûsil ew dikare di meha çar, pênc û ta dawiya meha şeş werzê bilindbûna avê li nava rûbarê Ducle ser û samanê xelkî Nêzî 7 milyon kesan ku li ser her du lêwarên Dicleyê dijîn biparêzît. Li aliyekê din samanê wan, çandin û kişt û kala wan, berhemên wan yên pêşesazî, kargeh û karxane û karsaz û delîveyên karî ji destê xelkî nehên der. Ew dikare van hemûyan bi êkcarî biparêze. Ji ber vê yekê bi êk ji mezintirîn projeyên stratejî yên Iraqê yên salên heştiyan dihê danîn. Li her pênc deriyên ku hatin dirustkirin li ser vê cûya avê, her deriyek ji vana li asinî hatiye dirustkirin ku firehiya wan digihe deh mêtran, bilindahiya wan jî digihe 12 mêtran. Yanî ev ev deriye dikarin bi qasî 12 metran kontrola avê li ser pengiyana avê li pişt dîwarê bendavê bikin. Dema bendav pir dibe, kontrola van deriyan di rêya van cegan de dihê kirin ku her deriyekî du ceg hene. Li sala 1983 ev cegê hatine danan. Eger bi temamî ev deriye bihên vekirin, di rêya van deriyan de di her çirkeyekê de nêzî 10,000 metrên sêcayên avê dihêne derxistin ku bi vê rêyê jî ava zêde ku ku lafa wan dirust dike li ser rûbarê Dicle ev palapestina mezin ya li ser bendava Mûsilê dirust dibe ev deriye gelek hevkariyê dike ku vê pestanê kêm bike yanî deriye harîkarîkirinê ye. Endazeya dirustkirina bendavê ji aliyê komek ji rawêjkarên Swîsrî hat dirustkirin. Lê bi cianîna van endazeyan ji aliyê grûpekê kompanyayên Elmanî, Îtalî hat bi cianîn. Sala 1984ê ev bendav bi temamî dîwarên wê hatin girtin. Li sala 1985ê bi temamî bendav pir bû ji avê. Temenê bendavê yê ku hatî danîn ji aliyê van kompanyan bi giştî texmîn hat kirin ku temenê bendavê bigihe sed salan. Lê metirsiyên êk bi yek li dîv bendavê bi taybet texa jêr erd ya bendavê metirsî li ser bendavê mezintir lê kirin, temenê wê jî kêmtir lê kirin. Ji ber vê yekê êkem pêşinyar li dema dirustkirina bendavê ji aliyê vî grûpê kompanyan ve divê sexbêrîkirineke berdewam. bi heta hetayî ji hebûna bendavê bihêt kirin, bêy ku çi rojekê yan bi çi awayekî kar li ser bendavê bihê rawestandin. Proseya lêkolînên jeolojî zêdetirî 30 salan li ber xwe xistin heta sala 1978 a ku hemû lêkolîn ji bo Wezareta Avadanî hate pêşkeşkirin. Ew lêkolîn aloz bû û tu handanek ji bo avakirina bendavekê li wê deverê nebû. Lê weke hîn dibînin şûnewarên cipsê hîn diyar in. Di sala 1978 de kompanyayên Swîsrî yên rawêjkar hemû encamên lêkolînên xwe yê jeolojî pêşkeş kirin. Kompanyaya rawêjkar jî ev encam ji bo heyama du salan şirove kirin û dîzayna sereke yên giring danîn. Encam jî ew bû ku derfet hebû bendava Mûsilê li cihê destnîşankirî were avakirin. Lê bi mercê ku karê bihêzkirina bingehan berdewam bibe. Û di dema avakirinê de û pişt re jî û li ser vê yekê jî hîn dîzayn hatin destnîşankirin û tunêlek jî li jêr hate dirustkirin ji bo fişara bendavê helbigire û bihêzkirina bingehan bi rêya wê tunêlê were cîbicîkirin û di sala 1981 a de jî dest bi kar kirin ji bo avakirina bendavê Mûsilê û di sala 1986 an de jî temam bû. Bendav ji bilî her sê mifan xwe çandin, kêmkirina lafawên robaran anku tsunamî robar, dîsan berhemanîna karebeka mezin bo bajarê Mûsil û derdorên wê ji mifayên xwe temam nabe. Mifayên din hene, weke. Mifayên geşt û guzarî, mifayên parastina jîngehî, jêrxana aborî, dirustkirina delîveyên karî bi giştî. Eger bendav bi temamî bihê bikarxistin, ew dikare bi rêjeyên gelekên mezin berhemên navxweyî bo nava bazarên Iraqê berhem bîne ku ev yek qeyranên aborî yên yek li dîv yek bi dirêjaya damezrandina dewleta Iraqî kêm biket. Kêmkirina lafawan bi taybet di meha çar û pênc û ta dawiya şeş da karên din yên vê bendavê bûn. Kareb ji hemûyan giringtir bû ji aliyê komvekirina dahatî yan cihguhorkîna kirîna kareba giştî eger ji welateke din hatiba kirîn ku ev yek bi hîratî em ê li ser behs bikin. Ji bilî ku li ser her du lêwarên rûbarê Dicle bi dirêjahiya welatê Iraqê mifa ji bo çandinê, ji bo samanên sirûştî yên nava avê, ji kargeh û pêşesazî û karxaneyan bi giştî hind mifayên din jî vê bendavê li ser rûbarê Dicle zêde dikirin. Lê beriya ku em van behs bikin, em ê şiyanên bendavê ji helgirtina avê bi hîratî û pêkhata dîwarê wê û çawaniya dirustkirina dîwarê wê em ê ji hewe re behs bikin. Binemayên danîna her bendavekê li her welatekî yan bajarekî divê dîwareke bihêz û tokmen bihê danîn. Dîwarê Bendava Mûsilê yek ji dirêjtirîn wan dîwaran e ku li temama Iraqê bendav li pişt hatibin dirustkirin. Dirêjaya wî digihe 3600 metran. Bilindahiya wî digihe 115 metran. Ew dikare qebareyên gelekên mezin yên avê li pişt xwe kom bike. Qebareyê dawiyê ku rîkord bike yan tomar bike digihe 11 milyar metrên sêca yên avê. Ku aniha em dibînin ev nîva wê avê ye ya ku ev dîware dikare li pişt xwe bipengîne ku niha çar milyar û nîv yan nêzî pênc milyar metrên sêcayên avê di bendavê de kom bûne. Ev ji şiyanên wî yên palxistina avê li pişt xwe gelek kêmtir e. ئەمە یانی کوردستان هیچ کەڵکێکی وای لێ ناگیرێت چونکە کەوتووەتە دەوروبەری مووسڵ. بەڵام با ئەوەی کە کەرچی لێ وەردەگرێت ناوەڕاست و بڵێن بەشێکی باشوور عەرەبستان بەشێکی ناوەڕاست و خوارووی عێراق بەڵام بە ناڕاستەوخۆ. ئەگەر بێت و بەنداوە نەمێنێت داواکاری ئاو لە سەدەکانی دیکە ئێمە زیاتر دەبێت دۆکان و دەربەندیخان یانە کە موسڵ خوانەخواستە بەرەو انهیار بچێ ئەو کاتی ئەوانەی ئەو احتیاطە ئەو پێداویستی ئاویان نییە ناتوانن خەزن بکەن. Bendava Mûsil di dema pêkanînê de plan ev bû ku 1050 mêgawatên karebê berhem bîne di her demjimêrekê de. Lê aniha ji ber kêmiya avê li pişt dîwarên bendavê ew bi tenê dikare 330 mêgawatên karebê di her demjimêrekê de berhem bîne ku ev yek cudahiyeke mezin di nêvbera berhemanîna wê û plana berhemanîna wê diyar dike. Ev noka Buheyra Reîsî ye. Buheyra Reîsî xezna wê ji sê sedî heta 330 metr ev bo teşxîla wehda ye. Ji kêmtir nabî teşxîl. Kêmî sê sedî nabit. Kêmî sê sedî cavitation de cavitation tenexur çêdibit torbayên de em neşê wehda bide şûlî. Ev bawabel vêrê heyît an ê power intake pişt ve av têt ev ev dayîm vekirîyit bes siyane em digirit pişt ve av têt li vêrê ev çar surge tank heyî surge tank mana الصدمات em dibêjê tew texfîf الصدمات pişt ve têt ev bawabak li vêrê heyît ev di inlet valve ew xwe butterfly valve wextê digot wehde temirit ku fucaî bit temirit ev bawabe têt girtin da ku zext ser vê bawabê nebit av li vê xezanê ve piçekê rast bit ev bawabe li vêrê jî neheye ev bawabe dayim vekiriye. Pişt ve tê torbayn, torbayn li vêrê torbaynê yê seda reîsî em dê newa ew vêrê karib tewlîd dibit av têt rêşê torbayn, torbayn şûl dikit li vêrê ev torbaynê me new'ê wê Francis torbayn ev Francis yê got av piçekê ava mistewayê avê em dê nêt hêt lazim piçekê bilind bit ji 44 metr heta bi 77 metra ev li pişt ve av diçe buheyrê em dê buheyra tenzîmî. Buheyra tenzîmî fer'ek jê tê bo miheta miheta nefeqê xezin bidex. Ev wehde xasiya wê şûl diket carekê pump carekê generator. Heger me vê avê bibe serî em dide şûlî pump ew jî nê bawabeheyî pişt û pêş ve av diçe ser buheyra sinaî. Buheyra sinaî wextê kamil dibit em wehde temirîne. Heger me vê em şevê wextê tewlîd hebit em avê zivirîne. Torbayn şûl dikit vê vê carê dibit tewlîd. Tewlîd karve du wehdeyî her wehdek 120 megayî. Bo berhemanîna kahrebê dahateke mezin bo Iraqê vedigere ji aliyê bendava Mûsil ve ku rojane digehe nêzî yek milyar dînarê Iraqî ji berhemanîna kahrebê bo Iraqê vedimîne. Bi giştî 7920 megawatên kahrebê di her 24 demjimêran de ji bendava Mûsilê dihên berhemanîn ku di niha de bi kêmtirîn asta berhemanîna bendava Mûsilê dihê hejmartin. Eger berhemanîna karebê em bi hemberî kûjmeyê kirîna karebê berawird bikeyn dê bi vî awayî be. Her êk megawata karebê ji hezar kîlowatên karebê pêk dihê. Eger Iraq wateka karebê ji dervey welatî bikire ew ê bi deh sentan bikire. Li Iraqê rojane di rêya bendava Mûsil de 330 megawatên karebê dihên berhemanîn ku bi giştî ew digehe 330 milyon watên karebê di her demjimêrekê de. Eger bi dirêjaya rojê lêkdanî 24 demjimêran bikeyn 79 milyon û 200 hezar watên karebê di êk roj de dihên berhemanîn ku bi giştî nêzî yek milyar dînarên Iraqî di her 24 demjimêran de bo Iraqê vedigerin. Ev yek. Di qeyranên niha yên Iraqê de dahatek gelek baş e. Dirustkirina bendava Mûsilê texmîn kiribû ku çend berhema karebê dirust kir, eger normal be. Seda reîsî 750 mêgayî, seda tenzîmî çar wehde, herî 15 mêga 60 mêgayî, Muheta xezn bi zex û 240 mêgayî. Yanî sercemê giştî dide çend? Ew dibe 1005. 1005. Û aniha çend berhem dihêne? Bes noka bes seda reîsî 33 mêg 330 mêgayî teqrîben û seda tenzîmî 36 mêga 37 mêgayî. Niha metirsiya wê yekê heye ku seda Mûsilê biroxê yanî binemînî dîwarê wê. Eger eger av nema û sed hat roxandin yanî Heta axir qonaxa ku hîn bikaribin kehrebê berhem bînin kengî ye? Ew mistewa me heye 300 û 300 ew minîmum level em şê wehdê xwe bide şûlî. Kemî sêsedî wehdê lazim temir e û maksîmum 330, 330 metr metr irtîfaa avê fewq mistewa sethî behr. Ev mistewa em tê şûl dikin. Projeyê Bendava Mûsil bi awayeke êkser hatibû dirustkirin ji bo mifadan û avgihandin bi Rojava, Rojhelat û Başûra xwe ku dibin sê projeyên mezin yên berhemanîna çandinê. Heta ku Iraq bikaribe boşayiya nava bazarî ji berhemê çandinê pir bike ya mayî jî henardeyî derveyî welatî bike. Qebareyê giştî yê vî erdî digehe hezar dûneman. Li her du lêwarên rûbarê Ducle heta ku digehe xwarûya Besra em dikarin bi awayeke neêkser di rêya ava bendava Mûsil de çandinê berhem bînin ku li wir jî nêzî 7500 kîlometrên ducayî dihên texmînkirin ku bi kêrî çandinê bihên ku bi giştî dibin hezar kîlometrên duca yên erdî ku bi kêrî çandinê bên em bikaribin ji bendava Mosil mifay jê wergirin. Berbilavtirîn yekeya çandinê ku dihê bikaranîn dûnem e. Hezar kîlometrên erdê ducayî dibin 750 dûnemên erdî. Bi 750 dûnemên erdî ku bi awayeke êkser û neêkser ji aliyê bendava Mosil ve dihê têravkirin, dihê texmînkirin ku salane nêzî sê milyon tonnên genimî berhemê çandinê be ji bendava Mosil ku bi giştî niha li Iraqê eger em hember bikin, Iraq dikare milyonek û 500,000 tonnên genimî berhem bîne. Bi Başûrê Kurdistanê jî ve em dikarin 700,000 tonnên genimî bo pêdiviya bazarî pê pir bikin. Anku eger bi duristî bendava Mûsil bihê bi delîve wergirtin ji bo pêdan û gihandina avê, bi duristî armanca ku projeyê bendava Mûsil jê hatî bicihînan, em dikarin bazarên Iraqê û çend welatên din yên wekî Iraqê bi giştî pirrî berhemên genimî bikin. Em dikarin tenê li ser bendava Mûsil temama pêdiviya bazarê xwe û dahatekê jî bo Iraqê dirust bikin. Lê ji ber metirsiyên berdewam yê li ser bendavê ev yek heta niha bicih nehatiye. Ji hilbijartina çend cihekan ev cih bû dawî cih ku bendava Mûsilê lê bihê dirustkirin. Di vê bernameyê de di vê heftê de me behs li wê yekê kir li ser çi binemayek ev cih hat hilbijartin, têçûyên bendavê çend bûn, çawan hat dirustkirin, ji bo çi merem bûye heta dawiyê ji van babetên ku hîn digel me bûn. Di heftiya bêd de em dê behsê wan metirsiya kin ku li ser astê nêvdewletî, Erebî, Ewropî, Emerîkî dihêne behskirin li ser roxana bendava Mûsil. Gotinên şareza bisporan di heman demê de em dê wergirin aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hevre digel aliyê biyanî yan jî digel aliyê Iraqî ku aliyeke vê yekê red dike ku hîç metirsiyek li ser be. Aborînas, ciyolojî jî gotina xwe hene li derbarey herifîna dîwarê bendava Mûsilê. Di heftiya bêd de em wirdekariyan li ser sînaryoya herifandina wê û zerer û ziyanên wê li ser aborê Başûrê Kurdistanê û Iraqê eger hebît dê bi çi qasî bît.